کۆما یەکپاریا مۆزیکê li navenda xwe li Qamişloyê birova dikin. Ew amadekarîya konsertekê li Parka Azadî li bajêr dikin. Yekpar li gorî damezrînerên komê navê noteke mûzîkê ye. Ji wê navê xwe bijartine. Beyar Dîno dibêje kom ji aliyê sê kesan ve ji Hesekê, Qamişlo û Serêkaniyê ve hat damezrandin. Vê komê de hata avakirin 8 meha 5 2021 hata avakirin. Pêwistiya me konsertekê hebû. Me konsertek darxist bi navê Melodiyên Payîzî yek. Ew kom hata konsert hata darxistin. Piştî wênakê me yani pêwîst kir o got navendek vebê. Bi navê vê komê. Ji xwe Melodiyên Payîzî yek navê komê jî hata diyarkirin. Navê komê jî Yekpar e. Yekpar jî علامتك جي علامات الموسيقى ايه موزيكيه رانیا اندامên komê hunermendên ciwan in. Bi amûrên mûzîkê yên rojhilatî û rojavayî stranên gelerî nû dikin. Sîdar yek ji damezrînerên Yekpar e. Bi xwedî ezmûneke hunerî ye û alîkariya hevalên xwe yên komê dike. تقريبا صاروا نيفك ما هي خبيك اني وحاليا ام انها كار دكن سر جروبا يكبار من افليكر و اف جروب شحن باجرا بيكتي سريكانيه عفرينيه حسكيه قامشلويه ام دكن هف وام بروفاتي خدكن وام كونسرت على دارتخ Yekpar ne tenê komeke mûzîkê ye, lê navendeke hunerî ye. Li navendê kursên perwerdeya mûzîkê ji bo zarok û ciwanan tên dan. دست بکر پیانو خم جه 4 سالاده بابی معازف بو کاری نریام پیش کردی دمی بیده ام پیش کردم درک مهرجاناتا دروی قامشلوش طبعا و مهرجانی ما بیتر ببین Koma Yekpar dilê cemawerên xwe bi stranên cûrbicûr şa dike. Ew hewl didin di cîhana hunerî de bibin stêrk. Çima na got ew hîn ciwanin û bi xwedî jêhatbûneke balkêşin. Zana Umer dingê Amerîka, Qamişlo.